Xelkên Amûdê û berdorên wê bi giştî li ser çandiniyê û pêşsaziyê dikin ta ku kel û pelê xwe yê rojan pêk bînin. Lê çandinî li bajarê Amûdê û gundewarên wê gelek nakokiyên mezin dibînin van roja. Ji ber gelek caran nepeydebûna mazotê dihêle ku cotyar bendî barandina baranê bimîne ya ku gelek cara wî fedî kar derdixe. Ji bilî buhabûna semadê ya ku dihêle nexweşî bigihê erd û şînkayê. 50 dolim erdê me berê me giş dikir seqî me xwe re av dida semad erzan bû mazot erzan bû mewad giş mutewefir bûn lê ana bes ana me ji 10 dolima pêvê me nekiriye seqî ji bela semad tune mazot tune qeweta me nageyê ki semad tune yê bela tune yê û caw heyê jî tu peyda dikî jî buhayê gelkî buhayê tonayê bi 100,000 yê em nikarin û qasî semad bikin me rabû me 10 dolim tenê kir seqî rabû ew jî me semada eva avanî eva sail mef'ûlê ne wek adin em mecbûrî me bi 6,000 kerî me ji bo em pê şixulê xwe îdare bikin hema çêtir nû bê semad bê. Ev sedemên giring hişt gelek welatiyên Amûdê erdê xwe beyar bihêlin û barkin ji bajarê xwe û bigerin li jiyanek xweştir. Ez û seda wek me îsal erdê me tevda beyar manî ber buhabûna mazotê, buhabûna simadê, buhabûna bizir û tunebûna wê jî berî buhabûna wê. Hek peyda dibî jî gelekî buhayî, tona simadê bi 100,000 yî, bizir nayê kirîn, mazot nayê kirîn. Ber vî hawî miletê me erdê xwe beyar hiştin û vayê sedemek bû nû miletê me sêr bê wan koçber bibin û ji dev erdê xwe biqerin û ji dev malê xwe biqerin û em hêvînin çareser bibe ev tiştaya. Tê bîranîn ku bajarê Amûdê dikeve ser xeza deha ya tê naskirin bi çandiniye û şînkayê û bi taybetî çandiniya genim û ceh. Zehmetiya rewşa aborî nebese ta ku dikeve ser de zehmetiya çandiniyê û her du jî dibin sedem ji bo ku welatî ji axa xwe biqerin û birevin ji welatê xwe. Ji bo bernama Ark Raman Hiso, gundewarê Amûdê.